Dema xweş bi bînerên hêja îro 16 Hezîran 2024 ji rojan roja yekşemê roja destpêka ji cejna Qurbanê ye her bi vê boneyê jî em cejna Qurbanê li we bînerên hêja pîroz dikin û bi taybetî piranî jê nûçeyên têkildarî cejna Qurbanê em ê nûçeyên dawiya rojê ji we re pêşkêş bikin. Belê cejna me li ser gora zarokên me yên şehîd dest pê dike. Ev gotina her malbatekî şehîdan a di her rojên taybet û bi taybet jî cejnan de ye. Careke din malbatan destpêke cejna xwe li ser goristanên şehîdên xwe pîroz kirin. Ew dibêjin bi saya keda şehîdan em cejnên xwe bi aramî û ewlekarî pîroz dikin. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê her sal pîrozbahiyên cejnê bi serdana goristanên şehîdan dest pê dike. Piştî nimêja cejnê bi hezaran kes berê xwe didin goristanan û destpêkê cejna zarokên xwe yên şehîd pîroz dikin. Şêneyên ku wêneyên zarokên xwe yê şehîd hildigirin, gul li ber gorê şehîdan danîn, ayetên Quranê xwendin û dua kirin. Xelkê bajarê Kobanê sibehê berê xwe dan goristana cangoriyên xwe. Malbatên li ser goristana şehîdên xwe diyar kirin ku ewlehiya li herêmê berhemê keda şehîdan e. Ev jî dîmenê xelkê Efrîn û Şehbayê li goristana şehîdan e. Li wir kesên axivîn hêvî kirin ku ev cejn bibe cejna azadî, serxwebûn û şikandina deriyê Îmraliyê. Bi heman boneyê şêneyên bajarê Helebê jî berê xwe dan goristana şehîdên berxwedana Helebê. Şêneyan cejna Qurbanê pîroz kirin û soza domkirina doza şehîdan dan. Dayika Kurdan dilê jê dikin newî bê. Her wiha li bajarê Dêrik, Qamişlo, Tirpêsiyê, Derbêsiyê, Hesekê û Reqayê jî serdana goristanê şehîdan hate kirin. Me li her li bajarên kantona Cizrê jî dîmenên xweş yên ji cejna Qurbanê hebûn. Malbatan bi taybetmendiyên wê ev cejn pîroz kirin. Li kantona Cizrê jî cejn bi coş û hêviyên nû hate pêşwazîkirin. Cejn li bajarê Qamişlo, Tirbespiyê, Girkêlegê, Hesekê, Şedadê û Tilberakê jî bi nimêja cejnê û serdana goristanên şehîdan dest pê kir. Zarokên kêfxweşiya cejnê ne gotineke li ser zimanan di her cejnê de ye. Saetên sibehê li van bajaran zarok bi cil û bergên xwe yên cejnê Mal bi mal digeriyan û şekir kom dikirin. Malbatan jî bi serdanên cîran û xizmên xwe cejna hev pîroz kirin. Belê her bi coş û kelecaneke mezin zarok, ciwan, kal û pîr jî cejna Qurbanê pîroz kirin. Şêniyên Şehba, Efrîn, Minbic, Heleb û bajarê mezin ên Kobanê daketin kolanan û cejna hev pîroz kirin. Tevî êrîşên dewleta Tirk, zor û zehmetiyên jiyanê û ambargo, cejna Qurbanê li Bakur Rojhilatê Sûriyê tê pîrozkirin. Şêniyên Kantona Şehba û Efrîn bi mezin û biçûkê xwe cejna Qurbanê bi coşeke mezin pîroz kirin. Ev der jî Heleb e. Li vir jî zarokan bi heyecan cejn pîroz kirin. Cejna Qurbanê li bajarê mezin Kobanê jî hate pîrozkirin. Zarokên Kobanê jî bi coş, heyecan û cilên xwe yên nû daketin kolanan û cejn pîroz kirin. Xelkê herêmê hêvî dikin ku ev cejn bibe dawiya êş êrîşan û bibe destpêka şadî û kêfxweşiyê ji bo hemû gelan. Belê em li malên xwe ne û cejn bi xizmên xwe re bi kêfxweşiyê derbas dikin. Helbet ji bo ev cejn bi xêr û selametî derbas bibin ewlehiyeke zêde pêwîst dike. Kesên ku ewlehiya me dikin û dihêlin cejnên me û rojên me xweş derbas bibin jî hêzên asayîşê ne. Hêza ewlehiya hundirîn bi şev û roj li ser piyan in. Dûrî malbat û zarokên xwe ne. Ev yek jî ji bo ku welatiyan biparêzin, cejna Qurbanê bi awayekî aram û kêfxweşî derbas bikin. Ji bo cejneke bi ewle û aram hêzên ewlehiya hundirîn di nava seferberiyê de ne. Di her cejnê de kombûnekî zêde yê xelkê çêdibe û serdana xizm û dostan dest pê dike. Lewra tedbîrên parastina ewlehiya şêniyan ji her demê zêdetir pêwîst dike. Em wek hêza ewlekariya hundirîn em cejna Qurbanê li pêkhatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê pîroz dikin û li malbatê şehîdan bi taybetî em li hemî gelê xwe pîroz dikin. Wek bû sê roj çar roj em hebûne di nav bajêr de yanî em di wek îstîfarekê de ne. Ji bo gelê me rehet be, ji bo ino gelê me bi kêfa xwe vê cejnê derbas bike. Malbatê xwe de me cejna xwe derbas nekir, me xwest gelê me yanî bi ewlehî vê cejna qurbanê derbas bike, wek parastineke di nav bajêr de em çêbikin, miletî me bi rehetî jiyan bike vê cejnê. Hêzên Ewlehiya Hundirîn ji bo ewlehiya di rojên cejnê, biryara qedexekirina ajotina motosîklet û erebeyên mezin li nava bajêr girtin. Cumhan Emîn Rêveberiya Dewreyeya Hêzên Ewlehiya Hundirîn ya bajarê Kobanê, bang li welatiyan kir ku bi hêza ewlehiya hundirîn re bibin alîkar da ku cejna Qurbanê bi aramî û kêfxweşî derbas bibe. Wek yanî parastinê ji bo meselen tiştê mê hane memnû jî yanî ê hane ku qedexekirî wek mîtoran e, wek şahinê mezin in. Yanî em jî bi hêvî ne gelê me bi me re alîkar be ji bo vî tiştî ku em bi hev re alîkar bin ino tiştekî parastina civakê em bi hevdi re nî vê cejnê bi xweşî bi em derbas bikin bi hevdi re. Bilê her Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesidê û Yekîneyên Parastina Gel YPG bi boneya Cejna Qurbanê peyamên pirozbahiyê weşandin. Di peyamên cejnê de hate gotin, Em bi hêvî ne cejn bibe derfeta yekkirina welatê me Sûriyeyê ku her çar parçekirî ye. Bila ev cejn bibe sedema aştî, aramî û şahiyê ji bo tevahiya Kurdistan û Sûriyeyê. Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi boneya Cejna Qurbanê peyamek weşand. Qesedê Cejna Qurbanê li malbatê şehîdan, şervanan û tevahî mislimanên li cîhanê pîroz kir. Di peyama Qesedê de ev tişt hate gotin, Em vê boneyê li malbatên şehîdên xwe, şervanên xwe yên ji bo ewlehî û aştiya gelê xwe li ser piyan in pîroz dikin. Em bi hêvî ne ku em cejnê bikin derfeta yekkirina welatê xwe yê Sûriyeyê ku şer perçe kiriye. Em bi hêvî ne riya destpêkirina diyaloga nîştimanî were vekirin ku çareseriya siyasî ya adilane û mayînde bi xwe re bîne, xakên dagirkirî werin rizgarkirin. û dawî li terora ku qirêjiyên xwe li ser welatê me belav dike bîne. Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastina Gel jî bi heman boneyê peyamek weşand. Fermandariya YPG di peyama Cejna Qurbanê de wiha got, Bi navê Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastina Gel Cejna Qurbanê ya pîroz li gelê xwe li hemû mislimanan û bi taybetî li malbatên têkoşerên me ku di têkoşîna azadiyê de şehîd bûne pîroz dikin. Bila ev cejn bibe sedema aştî, aramî û şahiyê ji bo tevahiya Kurdistan û Sûriyê. Xelkê Warga Şehîd Rûstem Cûdî ya Mexmûrê jî ji bo pîrozkirina Cejna Qurbanê ji Siharê ve berê xwe dan ser goristana şehîdan. Li wir cejn li hemû şehîd û xizmên wê hatin pîrozkirin. Piştre jî berê xwe dan Saziya Malbatên Şehîdan a Wargehê û li wir jî hate pîrozkirin. Her wiha bi heman boneyê li Mizgefta Başûrên Kurdistanê jî nimêj hatin kirin û welatî çûn cejna hev. Mela Abdulhemîd Çomanî ku li mizgeftê melatiyê dike anî ziman ku îro hev biborin ji ber ku cejn tê wateya xweşî û bexteweriyê û got, Em ji xwe de dixwazin aştî û biratiyê bixe nava misilmanan taybet jî gelê Kurd. Divê hizbên siyasî nakokiyên xwe bidin aliyekê û pirsgirêkên xwe bi aştiyane çareser bikin. Belê her roja cejnê jî li dijî qeyûman derketin li Şirnex û navçeyên wê dem Partî û gel di çalakiya nobetê a ku li dijî qeyûman hatiye destpêkirin hatin ba hev û cejna hev jî pîroz kirin. Welatiyên ku eleqeyeke mezin nîşanî pîrozkirina cejnê û nobeta li dijî qeyûman dan, peyama ku wê gel xwedî li vîna xwe derbikeve careke din dubare kirin. Li Şirnexê Partiya Wekhevî û Demokrasî ya Gelan dem Partî û gel roja cejnê jî li dijî qeyûm derketin. Di çalakiya nobetê ya li dijî qeyûman hatiye destpêkirin de gel û siyasetmedar li hev civiyan û cejn li hev pîroz kirin. Di bernameya ku berdevka dem Partiyê Ayşegül Dogan, parlamenterên Şirnexê Zekî Îrmez û Newroz Uysal Aslan jî di nav de bûn, siyasetmedaran û gel berê xwe dan li ber şaredariyan. Welatiyên ku eleqeyeke zêde nîşanî pîrozkirina cejnê û nobeta li dijî qeyûmên ser şaredariya Colemêrgê dan, Peyama ku wê gel xwedî li vîna xwe derkeve dan. Erdnîgariya Kurdistanê bin vê zulmê bi. Parlamenter Newroz Uysal Aslan li ber Şaredariya Cizîrê axivî û diyar kir ku weke gelê Kurd îro pîrozkirina cejnê û nobeta xwe bi hev re didomînin. Lê belê ev 14 roj e ser mijara ku Colemêrgê îradeya. Newroz Uysal bal kişand li ser çalakiyên li girtîgehan tên meşandin jî û got. Li zindanan bi hezaran hevalên me ji bo azadiya Birêz Abdullah Ocalan û çareseriya pirsgirêka Kurd di boykotê de ne. Girtiyên siyasî li malbatên xwe nagerin, cejnê pîroz nakin û dernakevin hevdîtinan. Cangoriyê xwe, hevalê xwe, zarokê xwe bidin qurban. Dawiyê parlamenter Newroz Uysal anî ziman, kengî zam qediya, azadî pêk were û bi dilekî rehet ew bikarin serdana gorên şehîdên xwe bikin, wê demê cejn dê were. Li Hezexê jî rêxistina dem Partiyê, parlamenter Zekî Îrmez û bi dehan kes tevlî pîrozkirina cejnê bûn. Li wir jî Zekî Îrmez di peyama xwe a cejnê de hêvî kir ku ev cejn bibe wesîleya azadiya gelê Kurd û serkeftinê. Berdevka dem Partiyê Ayşegül Dogan jî tevî rêxistina partiyê ya Silopyayê û bi dehan welatiyan tevlî pîrozkirina cejnê ya li ber şaredariyê bûn. Di pîrozkirina cejnê de bal kişandin li ser nobeta li dijî qeyûm li şaredariyê tê kirin û hate diyarkirin ku gel wê xwedî li vîna xwe derkeve. Belê em bêjin li Kurdistanê cejna Qurbanê bi vê awê hate pîrozkirin lê li ser asta cîhanê jî di çar aliyên cîhanê Misliman di cejna Qurbanê de hatin gel hev û cejna Qurbanê jî li hev pîroz kirin mîna salên derbasbûyî careke din çav li Qudisê bû li Xezeyê jî nimêja cejnê di nava xerabeyan de hate kirin. Allahu Ekber. Li ber banga sibehê li ser dengê mela bi sedan xezayan ji bo nimêja Cejna Qurbanê li hev kom bûn. Belê, xezayan cejneke din jî di nava şer de derbas dikin. Şerê li Şerîda Xezê ku ji heftê cotmeha 2023 an ve pêk tê, wêranî û karaseteke mirovî derketiye. Ev der jî Mizgefta Aqsa a Qudsê ye. Di rewşeke asan de cihê ku herî zêde xelk lê kom dibine. Ev der jî paytexta Yemen Sana ye. Yemeniyan di roja yekem a cejnê de careke din piştevaniya xwe ya ji bo Xezayê anî ziman. Misilmanên li Nîjerê di nava zehmetiyên aborî û bêewlehiyê de Cejna Qurbanê pîroz dikin. Oldarê misilman Îbrahîm Elîo Înoa dibêje, Ji ber lêçûna zêde mirov dikevin sinorên xizaniyê. Li Sûdana ku di nava şerê bêtirê salekê dewam de cejn di nava bêdengiyê de derbas dibe. Hemwextî vê hecî jî di pêkanîna rêwresmên olî de dewam dikin. Bêtirî du milyon misilmanên ji bo hecê bikin li Erebîstana Siûdî ne. Dema ku hecî ayîna herî dawiya hecê kevirkirina şeytan dikin, careke din hemû fikir li ser xezayê ne. Yek ji gerîlên YJA Starê Şîlan Kendal li di nava berxwedana Kelha Çemço de cih girt. Cihê xwe girtibû gerîla Şîlan behsa berxwedana xwe û rêhevalên xwe kir. Gerîlaya YJA Starê diyar kir ku wan ji derveyî serkeftinê ji bo xwe tişteke din qebûl nekir. Dewleta Tirk a dagirker operasyona ku li ser Herêmên Parastinê yên Medyayê dabû destpêkirin, di sala 2022 an de berfirehtir kir. Bi taybetî li herêma Zapê dewleta Tirk xwest gerîla dorpêç bike. Li hemberî vê dagirkeriyê gerîlayên Azadiya Kurdistanê bi îradeyekî ji pola li ber xwe dan û darbê giran li dagirkeran xistin. Dagirkerî ruxmê hemû cûre êrişên dermirovî nekarî îradeya gerîla bişkîne û gerîla tune bike. Yek ji gerîlayên yê ji Astarê ku di roja destpêkê û heya davî di nava vê berxwedanê de ma, gerîla Şîlan Kendal e. Gerîla Şîlan Kendal kêliyên berxwedanê û di van kêliyan de hestên xwe wiha tîne ziman. Dijmin bikeve çemço de Yanî me dijminê xwe dişopand tabî kî. Dijmin îşte destpêkê wisa pîlanameyê wî jî ew bû kî wî jî xwe wisa amade kiribû îşte çend meha de pîlanameyê wî jî wisa bû zaten. Wisa dabû diyarkirin jî wisa daxuyanî xwe jî dida kî ev operasyon çend meha de yanî xilas bibe wek him gerîla jî him gel jî tune bike. Ema tabî ev berxwedaniya hevala de ku Dayî nîşandan beramberî vê operasyonê ku berfireh çêkirî. Gerîla Şîlan diyar kir ku wan ji bo xwe ji dervî serkeftinê tiştekî din qebûl nekir. Eynî zeman de berxwedaniyekî wisa hebe, îro dilê me jî rehet e, serê me jî rehet e. Ew îro siba çi dibe bila bibe, serkeftin ya me ye yanî. Me ev ya ew kiribû nav xwe de. Bîde me got dervayî serkeftinê em tiştekî ji xwe re qebûl nakin. Gerîla Şîlan got, Rast e dijmin keleha Çemço xistibû dorpêçê lê ruhê me nekarîbû bigire. Erê dijmin qele xistibû çemberekî de ama nayî wetî ku rihê me xistiye çemberekî de. Gerîlaya Yêja Starê Şîlan Kendal herî dawî diyar kir ku ew ê her dem bi berxwedanê serkeftinê bi dest bixin. Endamê berê yê Sekreteriya PDK'ê Ethem Barzanî eşkere kir ku ew ê ji bo hilbijartina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê pêkhateyeke siyasî ragihînin. Ethem Barzanî diyar kir ku li gorî îdareya îradeya gel eger ew bigihin tedbîrên yasayî temam bikin dibe ku di çend rojên bê de ew amadehiya xwe ji bo beşdarbûna di proseya demokrasiyê de weke pêkhateyeke siyasî ya nû nîşan bidin. Siyasetmedarê Kurd û endamê berê yê Sergirdetiya PDK'ê Ethem Barzanî beriya hesabê xwe yê Facebookê eşkere kir ku ew ê ji bo vê hilbijartina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê pêkhateyeke siyasî ragihînin. Her wiha diyar kir ku eger di aliyê yasayî de pê re bikêjin ew ê tevlî vê hilbijartinê bibin. Ethem Barzanî got, Rewşa Başûrê Kurdistanê cemidandiye. Ev jî ji ber redkirina hin aliyên siyasî ji bo beşdarbûna proseyeke demokratîk ku hilbijartin bû ji bo Başûrê Kurdistanê bûye metirsî û bandoreke zêde li ser Iraq û derveyî jî dike. Têkildarî nehevsengiya siyasî li Başûrê Kurdistanê û paşxistina hilbijartinê jî Ethem Barzanî wiha got, Hikûmeta Başûrê Kurdistanê ji bo hilbijartinên Parlamentoya Başûrê Kurdistanê çend biryar derxistin. Biryara dawî ji bo meha Hezîrana îsal bû. Lê mixabin hilbijartin nehatin kirin. Ji ber ku hin partiyan hincetên vê rewşê hebûn. Ji bo hilbijartinan hêj dîrokeke nû nehatiye diyarkirin. Ethem diyar kir ku li gorî îradeya gel eger we bikihînin tedbîrên yasayî temam bikin. Dibe ku di çend rojên bê de ew amadehiyên xwe ji bo beşdarbûna di proseya demokrasiyê de weke pêkhateyeke siyasî ya nû nîşan bidin. Ethem Barzanî hêvî dike ku ev hilbijartin ji bo hilbijartinên 32 salên borî cudatir be. Ji ber ku Başûrê Kurdistanê di rewşeke dijwar re derbas dibe, alozî û pirsgirêkeke bi vî rengî ne ku tenê hilbijartin û girseya gel dikarin vê sîstema desthilatdariyê biguherînin. Di dawiyê de Ethem Barzanî bang li hemû welatiyan kir ku beşdarî hilbijartinan bibin, ji ber ku ew di wê baweriyê de ye ku ev hilbijartin dê guhertinên nû li Başûrê Kurdistanê çêbike. Belê Îsraîl ji bo hêsankirina ketina alîkariya mirovî bo Xezayê êdî hêsankariyan çêdike. Îsraîlê ragihand ku ew ê her roj ji bo demeke diyar êrişên xwe yên li ser 12 kîlometre ya li Refahê rawestînin. Artêşa Îsraîlê daxuyand ku ew ê her roj heta daxuyaniyeke din li başûrê Şerîda Xezayê çalakiya leşkerî yên taktîkî rawestînin. Di daxuyaniya ku îro hate dayîn de hate destnîşankirin ku cihê navborî wê di navbera saet heşt heta nozdehan de be. Hate diyarkirin ku bi agirbesta hatiye ragihandin, tê armanckirin ku hîn bêtir alîkariya mirovî ji herêmê re bên şandin. Li gorî artêşê agirbest wê li ser rêya ji deriyê Sinûriyê Keram Şelom yê rêya Selahedîn û ji wir jî ber bi bakur ve derbas bibe. Îsraîl wê êrişên xwe yên li herêmên din yên Şerîda Xezayê bidomîne. Di gihandina alîkariya mirovî bo herêmê pirsgirêkên cidî hene. Îsraîl îdia dike ku sûcê Netewên Yekbûyî ye ku kamyonên alîkariyên mirovî li ber deriyê sinorê Kerem Şalom tên komkirin. Li ser redkirina van sûcan Netewên Yekbûyî diyar kir ku ji ber nakokiyên di navbera Îsraîl û Hemasê de nikarin kamyonên alîkariyê derbazî herêmê bibin. Rêkxistinên mirovî jî dibêjin ev çend meh e li Şerîda Xezze û başûrê bajarê Refayê kareseta mirovî heye. Di şerê ku heftê Cotmeha 2023an bi êrişa Hemasê ya li dijî Îsraîlê dest pê kirî de bi deh hezaran kesan jiyana xwe ji dest dan. Li gorî agahiyên Îsraîlê di êrişa Hemasê de 1194 welatiyên wê hatine kuştin û 251 kes jî dîl girtine. Li gorî daxuyaniyên Wezareta Tenduristiyê ya Filistînê di encama êrişa Îsraîlê de herî kêm 37390 Filistînî hatine kuştin. Her wiha piştî zext û mudaxileyên îstixbarata Îsraîlê yên li ser Dadgeha Cezayan ya Navneteweyî 93 welatên ku di dadgehê de ne daxuyaniyek hevpar dan. Welatan ji dadgehê xwest ku bêyî tirs xebatên xwe bimeşîne. Li Swîsre lûtkeya aştiyê ya Ukraynayê pêk hat. Di lûtkeyê de tevî welatên nehatine vexwendin jî 93 welat beşdarî vê lûtkeyê bûn. Di encamnameya lûtkeyê de hate ragihandin ku ji bo dawîkirina şerê di navbera aliyan de divê Kiev bi Moskoyê re bikeve nava danûstandinan. Encamnameya danezana Lûtkeya Aştiyê ya Ukrayna ya li Swîsreyê eşkere bû. Ji 93 welatên beşdar 80 welatan îmzaya xwe li binê encamnameyê danîn. Zum ersten Mal an einem derart hochrangigen Treffen mit so vielen Über Monate war die Rede liegende Mehrheit der hier versammelten. Hindistan, Brezîlya, Erebîstana Siûdî, Îmarat jî di nav de 13 welatan deklarasyon îmza nekirin. Has already lost. Putin should switch from the language of ultimatums. Lûtkeya aştiyê 13 Hezîranê dest pê kiribû. Ji bo lûtkeyê Rûsyaya ku yek ji alî şer e nehatibû vexwendin. Di daxuyanî de hat gotin, Em di wê bawerê de ne ku pêkanîna aştiyê bi tevlîbûna hemû aliyan a pêvajoyê, mîsogerkirina diyaloga navbera aliyan ve girêdayî ye. Serokwezîrê Almanyayê Olaf Scholz jî nêrîna xwe anî ziman ku divê Rûsya jî ji bo konferansên pêşerojê bê vexwendin. Li aliyê din Çîn jî beşdarî lûtkeyê nebû. Fairer, gerechter Frieden, der die Integrität und die Souveränität der Ukraine im Blick hat. Aliyan teqezî li ser giringiya nehiştina şer ji veguhertina karasetekî navokî kirin. 80 dewletan bang kirin ku Ukrayna bi tevahî kontrola santrala nukleerî ya Zaporojya bixe destê xwe. Serokê Rûsyayê Vladimir Putin di daxuyaniya xwe ya roja Înê de şert û mercên xwe yên aştiyê eşkere kiribû. Putin ragihandibû ku eger Ukrayna dev ji çar herêmê di bin kontrola Rûsyayê de berde, planên xwe yên tevlî NATOyê bi tevahî berde, ew ê leşkerên xwe vekişîne. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelensky di daxuyaniya xwe ya piştî lûtkeyê de wiha got, Şert û mercên me yên ji bo destpêkirina hevdîtinên aştiyê yên bi Rûsyayê re vekişîna leşkerên wê ji xaka Ukraynayê ye. Ji aliyê din ve hêzên Rûsyayê li Ukraynayê pêşveçûnên xwe didomînin. Moskow roja Yekşemê ragihand ku wan gundekî din li başûrê Ukraynayê girtiye. Berdevkê Kremlînê Dmitriy Peskov di daxuyaniya xwe ya roja Yekşemê ya ku lûtkeya Swîsreyê bi dawî bû got, Dînamîkên heyî yên rewşa eniyê bi zelalî nîşanê me dide ku rewş li hemberê Ukrayniyan hatiye guhertin. Jineke ciwan a ji Qamişlo li Tirkiyeyê zewicî bû ji aliyê polîsên dewleta Tirkiyeyê ve hate îşkencekirin. Piştî çar salan dewleta Tirk a qirker vê carê jina ciwan radestî çeteyên xwe yên li Girê Spî dike. Jina ciwan ya ji nava çeteyan xelas bûyî jî çîroka xwe ji hevala me Ciwana Cuma û kamerevan Ehmed Murad re vegot. Ê min negote, porê min girte, tev û şerpa min serê min awa li erdê xiste. E. Lê dane, ew ji keçayê veqetandine û ew radestî çeteyan li Girê Spî ya dagirkerî kirine. Ev firya li gor a 22 salî ji bajarê Qamişlo ya Rojavayê Kurdistanê ye. Ew di 18 saliya xwe de bi ciwanekî li Bakurê Kurdistanê re dizewice û derbasî Tirkiyê dibe. Çar sal berê ez çûm. Çar sal berê ez çûm, ez zewicîm, ez bûk çûm wê de ez zewicîm. Zarokên te hene? E, hebkî qîzkekî min heye. Ev çar sal Feryal li Bakurê Kurdistanê ye û kîmlika wê ya Tirkî jî heye. Di meha çêle de dema diçe cihê nifûsê da ku kîmlika xwe ya ku qetiyaye nû bike. Li wir wê digirin û dixin lêpirsînê. Di bin navê ku ew terorîst e û ji malbateke ku zarokê wan di nava Tevgera Azadiya Kurdistanê de ne wê digirin. Ez çûm cê hewiyê, mihamiyê min jî hat û ketin sistemê de qata yekê bûm. Çûm qata sisiya, qata sisiya cê polîsa ye, cê eskera ye. Ket sistemê de viya YPJ bû, niza viya çi bû. Ew çax gazî polîsa kirin. Got fotrafê te heye. Min got belkî ne ez bim, ê ka tu şibi me. Ê ê got me xistî makînê de gotiye çavê wê ye, destê wê ye, porê wê ye, laşê wê ye. Got me îspat kiriye got xeber de. Got ku tu xeber nede zaten mehkeme rasen ceza dide te. Me birin cîkî dinê dinê ew jî hebs bû. Ez Hundirê Diyarbekir di qat li xwarê bû. Di qat binê erdê de bû hebsa me. Piştî girtîgeha Diyarbekirê wê dişînin kampa Rihayê û li wir wê îşkence dikin û jê re dibêjin, Divê tu dîmeneke xwe bikişîne û tu bêje ez bi razîbûna xwe vedigerim Sûriyê. Paşê wê derbasî Girê Spî ya dagirkirî dikin û li wir jî demekê di nava destê çeteyên Artêşa Azad de dimîne. Urfa me birin Urfa, Urfa ez mam rokê ez mam mam Kampa Urfa jî sûretê cam pêş min kirin. Ca min li Eyda Nîrozê bû, destê xwe wilo kiribû û li min xiste, diranê min hebkê rakir. Bû ku silêhê xiste, diranê min rabû, ket û li virê min jî xiste. Çoka xwe, xwe a wilo bilind kir, xwe li çoka min xist virê min. Şîn bibû zaten diya min wan dîtibû. Ku meqte'ok heye tê Tê bikişîne, bêje ez dirim Sûrê, ez bi qîm û reza xwe dirim. Ê ê, min got hey agir bi rihê we ket. Min got ez çawa bi qîm û reza xwe dirim, ez qîza xwe pey xwe dihêlim. Min got ê eh, ê ê û min dî ku ku wiş be. Min got viya çi dewlet in, hûn çi dewlet in? Got bi qurbana dewleta me be. Piştî demekê ji danûstandina bi çeteyan re, malbatê fidye an ku pere dan çeteyan û Firyal gur ji nava lepê wan çeteyan xilas kirin. Ev hovîtî û destdirêjiya li ser jinan li cem dewleta Tirk a qirker ne tiştekî nû ye. Lê mixabin heta niha jî cîhan bi giştî xwe li hemberî van sûcan ker, kûr û lal kiriye. Belê bînerên hêja em li vir digehîjin dawiya bultena xwe ya dawiya rojê dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextar bin.